Ez ê berê xwe bidime mêvanê xwe birêz Welîd Hec Ebdulqadir ku li gel min e. Ew jî ji bo gotûbêjineke gotûbêjiyeke bêhtir li ser van pêşveçûnên ku çêdibin li Rojavayê Kurdistanê yên ku bilez. Birêz Welîd Dembaş, Di vê guhartina bileza ku çêbûyî û rewşa ku niha Rojavayê Kurdistanê bi taybetî Rojhilatê Çemê Feratê tê de derbas dibe çawa dixwênê? Ji ber çi ev şer û nakokiyên mezin ketine navbera van welatan de her kes û dixwaze hejmûneke wî ya gelek di navçeyê de hebe ew sedem çi ne? Çi di Rojhilatê Çemê Feratê de heye heta ku ev şerê heye mezin li ser çêdibe? Ê baş û yê guhdar û temaşevanê te jî bi rastî ez naxwazim gelekî dirêj an gelekî dem şûn de vegerim lê ev cureyên ku îro peyda dibin bi rastî ez bi xwe nabehetim îro tişta ku heta vê deqê jî çêbî a ku piştî an heta piştî dehê vê dê jî Weke dibêje şûna xwe bidê xuyakirin ev girêdaye bi rast kêşeya ango mirov karê bêje îtîfaqiya ku mabeynî Kêrî û Lavrov di wextê dema Obama de çêbî ya ku ser bingeha wê Tê bîra me teva oda mok û mom jî peyda bû û li ser wê du babetê herî serekî danî, yek jê kêmkirina agirî an weke bi erebî dibêje xefd tes'îd û ya dîtir kêma pê ve hat girêdan jî kêmkirina hêza xurtbûnê. Ango bi rastî em kurdî yên cardî li ber çavê me ye nimûna ku li Der'ayê û hin parçeyên Swêdayê û Qinêtra û heta Qelemonê û mirov pê de were heta ku bigihê van hêzên nê. Bi rastî îro wextê ku qiyadek weke qiyada Qesed an kesê wê çi efserê wê bin, çi rewşenbîrê wê bin, çi meselen bêjin Şêwirdarê wê bin ê ku bêjin ev babetên ku îro li herêma me peyda dibe em bi pê bi hetîman an weke tu bêjin ji nifşekî ve hatiye me pê nedizanê em xwe ji ew xwe dixapînin weke ku îro ez jî ku ez bêjim wela mufacî bî ji min re em civata xwe dixapînin. Ev birayê delal min got ez gelekî dirêj nakim. Baş e, baş e birêz. Zanî sernavê wê ye serek. Baş e birêz Welîd. Madem rewş bi vî awayî ye, tu çi pêşbînî dikê di pêşerojê de ji bo deverê rewş wê bi çi aqarekî bigihê? Amerîka dîsa we divegerê navçê, Rûsya li gel rijêmê vegerehaye. Sînaryoya herî pêşbînîkirî ji bo pêşhateyan û rojhilatê Çemê Feratê û navçeyên kurdî wê çi bê? Bajarê Serêkaniyê Girê Spî ew ê rewşa wa, pêşeroja wa bi çi rengî bê? Birayê delal, program babeta wê ya yekemîn bi cî hat. Ew mesela Serêkaniyê heta Girê Spî ev dewlet ne Tirkî, Ne ne Erdogan û Emerîka Trump tenê tê de ne û ne Rûsya û rejîme jî li hember bila bîra me teva bê dema ku piştî bariya min civîna ne ya taliyê ya ku li Enqerê çêbî a berî wêna piştî wê civînek çarqolî jî çêbî cardî ez neşajim yan sêqolî bû yan çarqolî Macron û misteşara Elmanî Elmanî jî hatin wextê ku ew civata xwe kirin li ser esasê çareserekî bibînin ji kesên penaber re. Ew xela xala Girê Spî û Serê Kaniyê Ewropa jî tê de muşterek e li Ewropa heger biryarî dabin hinkî welê dilşikestin hebe an dilmayî hebe îro bi rengê ku Erdogan û kesên ku bi xwe re anîn çi ev leşkerê Sûrî bin dibin çi navî de bin û hin gavên yan zêdegaviyên zêde di weke tu bêjî qewaid el îştîbak bi erebî di hundir wê mante di êrîşa ku berê xwe dayîn serê Kaniyê û Dirbêsiyê. Ew mintîqe em tev jî pê dizanin ew mintîqe bi warê leşkerî de xwestin ku xefd el quwê jî bikin hinekî ne çîroka Efrînê bi xwe bî. Yanî nefsê çîroka Efrînê bî û me teva jî dizanî wê dest bikeve li ser û wê di min destê Tirka de. Ema Bi rastî reng a ku îro çêdibe gelek tişt li ber çavê min rûne. Em te pê zanin ew herêma me. Û heta weke bi erebî dibêjin Arl Batta ew îro bingehekî herî stratejî ji Emerîka re. Emerîka tu carî weke gava dîtir guhê min li min guhdariya Ehmed Sofî jî dikir, ew xeta siyasî ya ku berê di wextê rejîma Sûrî de ew xeta siyasî wê her bimîne li mintîqa Dêrike heta ku em bigihên derê deriyê Sêmalka û pê de were meselen heger bîrê betrolê bin û heger dema serekî jî ne ew bin planên pêşerojê ku Amerîka danî ber çavê xwe nemaze guh bidin îro li hemberî wê tiştên dî ê ku çêdibin di herêmê de yanî meselen Me em tev pê zanin Emerîka û dewletên hevpeyman pê re gava di duam ya wan piştî cura Sûrî Îran bî. Îro bingeha serekî ji çi pêşeroja hemberî Îranê bê sekinandin wê ev mentîqe bê û Emerîka wê planê xwe ji wê dê dest pê bike. Em te gava dijî guhdariyên min te bûn sê de babe wê. Birêz Welîd, dema ku şoreşê dest pê kir behsa mafên Kurdî hate kirin, heta berî ku êrîşa Tirkiyê zê nêzîk bikim, doza Kurdî û mafê Kurda di werine çespandin û bi dest ve werin. Di dema niha de piştî ku êrîşê dest pê kiriye, Gotina doza kurdî mafên we yên sereke hatiye jibîrkirin bi tenê gotina êrîş were rawestandin, bi tenê kurd newne derbiderkirin û ji serzêdên xwe neçin. Di vir de em karin bêjin ev pîlan e ku weke kurd were jibîrkirin heta şiradeyekê ketiye barê cihbicihkirinê de û eger heye ku ev pîlana hatî dariştin di pêşerojekê de pêşerojeke nêzîk de 100% bikeve warê cihbicihkirinê de û ew tişta nabê kurd li Rojava nemîne. Tu zanî birayê delal ev tişta hine bi rastî bi destê me xwe de ye destpêkê ez ê bêjim weke rexnekî zatî yanî destê gelê Kurd de ye yek ya di duwa rast e yanî em îro dibînin heta hemî rengên rikeber ê ku gelekî xwe dan xuyakirin nêzîkî Kurda û ên heta weke tu bêjî di ortê de jî diman û ê ku heta wekî îro Kurda dibînin Yanî îro cedelik nav min û hin profesorek bî ereb ji xelkê me yê Sûrî ez navî nabêjim heta îro jî meselen em didîtin weke Kurd ibn ibn Amr ibn Tufeyl yanî heta îro jî ev gotina hanê hatiye gotin lê ez bi rengekî weke dibêjê eşkere dibêjim yanî mustehîl e ku cura Kurdî an qediya Kurdî ne feqet li Sûriye tenê li Kurdistana Sûrî heta di hundir wê Tirkiye de û di hundir wê Kurdistana Îranê de jî wê îro gav wê ji îro pê de ya di vî demî de wê gavnê xwe bavêjin. Em ji bîra nekin rûniştina îro îro ya li Kurdistana Iraqê çêbî li Hewlêrê û gavin heta Tirkiye bi xwe jî tavêjî û nêzîkbûna heta rejîma Îranê bi xwe jî ji kurdê xwe yê wê dê. Nisbetî me Sûriye îro gelek deng hene. Ez dizanî niho gelek rexin hatin ser nama doktor nama ku bi navê ENKSê hatiye mixabinê ku hatiye qedimandin lê mixabin van kesê ku ew name xwendî nekarîn yanî nekarîne ku rastî şêrov bikin û nekarîne an xwe nexwestine ku bigihine Cewherê xalê ku tê de hatîn gotin, Ez ne berxwedanekî di ber de didim, nama we bi xwe berxwedanê di ber xwe de dike. Wextê ku îro tê babeta netewî girêdana bi Sûrî ve dê xuyakirin û ya qewmî kurdî jî di alîkî dî de dê xuyakirin û heta cureyên ku kevin jî hatîn kirin weke mesela mektûmiya, mesela kesê ku cinsî ji we hatî standin û girê bidin mesela edalê û musaelê de û mafê we yê Tawîdê wa tiştê wa vegerînin. Yanî esta wê guhdar nebe. Di cedelê ku îro jî meselen ev ware didin û distînin lê ev ne sireke. Tu çûyî behsa Komîteya Destûrî kir. Gotine Doktor Ebdulhekîm Beşar ku gotarek ku tê de pêşkêş kirî. Bi nerîna te Komîteya Destûrî ya ku civînên xwe dest pê kirin beriya çend rojan û îro jî civîneke wê hebû. Komîteya piçûk Musaxara, Lijnel Musaxara jê dijin ya destûr. Navê wan hatine destnîşankirin û yek kesekî kurd ku birêz Kamîran Haco e tê de beşdar e. Wê karibin ji bo pêşerojê mafê Kurda di Sûriyeke nû de biçespên yan jî ev welatên ku destêwerdanê di Sûriyê de dikin û zilhêz in wê destûra Sûriyê jî li gorî berjewendiyê xwe binivîsin, Kurd wê bimêne li talî bêbeş bi tenê hinek mafên em bêjin rewşenbîriyê berdikevin. Tu zanî mamosta bi rastî. Mesele ne bi vî rengê ku îro di civata me de tê gerandin. Îro distor yanî yek kes ku kesê ji nûnerê Aşûriya û Siryaniya xwe jê bidê paş a nûnerê Kurda xwe jê bidê paş maneta wê civata Sûrî tev wê kêm bê. Ev ew distûra ku bê beja erêbîn ser bê danîn wê bê xuyakirin di re'ya giştî re, nêrîna giştî re û ya UN'ê re van ewa tevî re ino îro kesin hene di hundir wê Sûriyê de mafê wa hatiye qurmiçandin. Ji ber welê di baweriya min de ne bi rengê jimartina mîkanîkî ye. Yanî îro rast e wa daniye serê 75% lê di di pêşerojê de bi texmîna min û em ê em ê tev jî bibînine di meselê îcraî de di mafê Kêmasiyên mesela wek muqewînatê kêmasî weke çi heger kurd bin, heger mesîhî bin, heger eqeliyatê dîtir bin jî wê hinekî ne bi mîkanîkiya ededî wê lê bê meyzandin. Ez di wê bawerê de me, teban yê ez di wê bawerê de me mumkin e mafê çarenûsî Enkesê jî nexwestiye mumkin e ew maf neyê hilbijartin lê di baweriya min de piştgêriya dewletên cîhanî û ya UN'ê û gelek reşpelê ku hatîn pêşxistin jî di baweriya min de ew tiştên tên hene û bi dayê zorê jî mabê heger rejîm bê an heta çiqat Tirkiye fişara xwe jî bike Wê hebin yanî weke serdevê mamosta Kamêran jî û doktor jî Hekîm jî ku me bihîstîn û di bin me ji gelek dostên ereb jî ê ku di endamiya wê rûniştinê de dikirin hene dostê kurda û hene ku yê piştgêriya kurda jî bikin û çaresera pêşeroja Sûriye Ferd dike ku îro nêrîna li ser mafê gelê Kurd yanî heger serê 80% jî neyê di baweriya min de wê ne kêmê heftiya an şêstî ji tiştê ku îro civata me pê razî bibe bi ser bikeve. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî birêz Welîd Hac Ebdulqadir ku li gel me bûye. Gelek spas.